Îro sê roja riyama ji berfê tê girtin. Riyama ne tên paqij dikin û cenazekê me çêbûya ji doh ve cenazeyê li erdeya kesî ku werê riyama veke tunîne. Hê îro riyama vekirine ew jî mela li gund tune bû li batmanê bû hatine pey mela hêvêke gihane gund û hênû cenaze wê bişon û hênekê wê veşirin. Em ji dewletê vê dixwazin ku riyama werin çê bikin. Em ji çêle ve em nikarin nekevne bajêr heta ku serê biharê hê em xwe berine bajêr eşyaya xwe tiştê xwe dikirin. Ez li Batmanê dirûnim. Aqrabayê me temam li gund dimêne vêga. Yani sıkıntıya me em nikarin harin werin riyama nexweş e temam vîracin ku berf dikeve ya baranek werê riyama em nikarin tê re harin werin. Em sıkıntıya rê dikişînin. Riyama baxiliya eskîfe ye em gundê eskîvê wezrînê. Ji Batmanê 45 kilometre ye.